Xorta payan bidî fedî dikin. Bigo fedî mekin. Bi birî di xetera xwe dersî di xeberê me şand got rehet bin. Got me şan berek bera nedoyiye. Ha. Ya niha bi destê dixtora ev rehet nabe. Na. Wê hêle feyde, bê hêle feyde ortê her du peydan de erdê xwe çûkî bilind e da awerga dibîn çort. Bê erdê çiqas darê te hene vir? Vê derê 500 fistiq e. Erê. 500 jî tirî ye. Erê. Û 150 jî zeytûn, mişmiş û peyom. Te maşallah her tiştek li vir anî. Goz. Hemdano Mircana hecî nexwe. Çima hecî nexwe? He? Rojekê bê şoreşê dest pê bibe û li Rojavayê Kurdistanê navê gundê me bi kurdî were nivîsandin. Bi rastî jî xewna her kesî ji Rojavayê Kurdistanê. Çawa bine navê kurdî û erebî hatî nivîsandin. Birê te gele çiqasa xweş e. Dema însan hevdi qebûl bike. Navê gund Çûrt e. Temesvanê me ev gundê Çûrt dikeve qulbeyê bajarê Kobanê. Em dîroka wê nas bikin, çanda wê nas bikin. Milê xwezayî de gelekî xweş e. Wek wî jî dinirin wî dibînin. Hemî dar ne, baxçe ne, bîstan ne, milet her kes karê xwe dike li vê gundî. Em ê jî bi hev re derbas bibin ka em binirin çi taybetmendiya gundê Çort heye. Em ê bi hev re nas bikin dê werin. Temaşevanê me, em niha li gundê Çûrt ne. Em niha derbas malekî bûne. Nexweşîk jî bi destê wan rehet dibe. Ev nexweşîk ji bavpîrê Kurda de di her gundikî de, di her eşîrekê de ile kesên hene vê nexweşiya bi destê wan rehet dibe. Yanê dema yek didê yekî. Yanê ji çima dema însan diçûye ser dilovaniya xwe lê didê zarokê dixwe. Namê hinekî bi hev re jî cemaetê nas bikin. Merheba Apê Mehmûd. Serçavê me re sehlen, hûn jî bi xêr hatin. Serçavê me re hatin. Eyd sax be. Bi xêr selametî ve hele wesen serçavê me re hatin. Ev ji berê de bi destê we di vê nexweşiya? Erê berê bav kalê me de de van nexweşiya bi destê me de. Tamam. Gulistan ne? Erê. Çawa ne baş ne? Saxî tê saxî bi xêr hatin. Saxî. Ev jî keşka te ye? Erê. Navê xwe çi ye? Peyman. Peyman. Çû Peyman. Peyman. Diken. Em werin cem te apê Mehmûd. We got ev ji destê kê we girt? Destê bab û pîrê me de yanî dûr de ye. Yani? Yani ne yani ji me re qal dikirin wan digot bab û pîrê me de dûr de ye yanî. He. Erê. Dum yekî dayî yekî, yekî dayî yekî heya digê me em ji wê zorê xwe de. Yani. Bavê te da te? Erê. Te jî bide zarokê xwe? Ez bin ve zarokê zarî min zarokê xwe mesela o. Belê. Ê kam ji te şivana re bêjin ev nexweşî çi ye? Nexweşiyan vêre di ser û binî ma zarokê germ dibin vedireşin nêv dare serî mehê û dawî mehê. Belê. Vê nakeve ele serê mehê û dawî mehê. Zarok germ dibin û aşta nêv darin. Em wan tenî dikin, bîne te got çarhêlî em serî bilêxin tarî ji dewê re çê dikin û darik ser dişkînin heya vê tenî jî em dibê yanî cem me ku heya ranekeve ranamûsin ser vê warê bîrê wan. Temaşevanê me bi rastî jî em bêjin bêtirî xwe ev nexweşîna ji dema ola ezdahî de dema miletê me hemî êzidî bû di wê demê de heya rojê îro îne bi milet re maye taybet jî roja çarşemê Yanî ji ber ku di cem Kurda de bîr û baweriya Kurda di roja çarşemê de ye. Ji ber wê jî piraniya nexweşiya bi destê milet re hedibe çarşemê de ye. Erê çarşemê eyn va gotinê te me zarok dibine Qamişlê Raseleyê dibine Pembû. He. Diçibine cem Êzîdiyan çarşemê li mislan zarokê me rehet bû. Belê. Ha. Va li wir me dî çarşem. Bes birî me ne çarşem û dûm em dikin. Yanî çarşem û vêrê çarşem em dûm dikin. Belê. Yanî ji ber ku her miletekî rojek wan heye ne? Erê. A mislima mislimana roja înê ye. Ne? Dûm em dikin. Înê dikin xêrî nî em Erê. dikin. Misliman roja înê. Ha. Xiristiyan roja yekşemê. Cihû em bêjin Yewdî roja şemiyê. A Kurda roja çarşemê. Her miletek Yani rojek wan heye. Rojek wan herê. Ê me jî ku hema rot ke herê ava ber ro ava bînê werin. Ku ro jî ava em nakin. Yani berî ro ava esir. Berê. Esir em dikin. Tenî dikin. Bê berî ro herê ava. Berî ro herê ava herê. Berê. Kam were ba te jî te ji kê girt? Walla min ji bavê xwe û apanê xwe û kalkê xwe û pîrka xwe girt. Niha lazim e yek bidê te. Bavê te dayî te? Erê bavê min da min. Navê xwe çi ye? Mustafa. Sax e? Na çi rehmetê. Çi rehmetê. Rehma Xwedê lê bê. Yanî berî wefat bê da te? Erê. Sax bû bin gotê ku ne li mal bû dihatin me tenê dikir yanî. Ha dibû yanî. Erê. Yani di malekê de du sê çê dibin yanî. Erê dibe. Xwişkê min jî nadike min gotê ku yek car em tune ne birê min ku kesek dê birê min jî dike. Ên dibirê. Bes elim bû ji xwînî wana dibirê. Belê. Ji xwînî bavê min wana. Niha tu çend sal e dikî? Wala ez nizanim hîn zarok bû min dikir yanî ez berî bizewicim min dikir. Ez hîn qîzik bûm min dikir. Yani em bêjin zarokê gund tenê tên zarokê Ji kî derê tên? Ji her cîkî tên. Erê pir tên. Yani gundê derdora we derdora ku xwazî tên. Yani pir tên ji gelek gund tên cem me. Niha ev nexweşî tenê bi destê we rehet bê Lê kesî din di gund heye? Na, kes nî. Yanî destê me tenê dibirê. Tenê malbata we? Erê. Kalkê te çi bû navê xwe? Hemdik bû. Hemdik. Wî dikir? Erê. Û da zarokê xwe? Erê. Baş e. Dema bavê te dayî te çi ji te re got mesele? Got min destê xwe da we hûn jî bikin yanî. Yanî bi dest wî didin hev de? Na bes werganî dibêjin yanî. Destê xwe da te hûn Ka ez werim ba te. Deqakê ka ana bêje. Çawa? Bavê me berî wefat kî, destê xwe da me, got va emaneta me da we. Yani me dibê dest didin hev dine? Erê, dest mesela dest min da te, a va emaneta me da te, em tîj ber me va li bûyî Xwedê bigî, tişt miştek yanî li bûyî Xwedê vana tiştek. Bes. Bes. Min destê xwe dikin hev de? Dest dikin hev de, avaya min min barikî te kir, yanî tu şûnî min î. Ez çûm, çûm, min bînî got çûm dinya heq tim boyî. Erê. Tê tê zorî xwe dî. Tê bidê kê? Zorî xwe. Kîjanî? Gîşko. Gişta. Ê got qewil ê qewil bike. Çend zarok te hene? Zarokê me pir in, ji dew yek zarok. Maşallah 11 zarok. Gil dil mal yek jê re şor e. Û yek ji nam mezûm li berê dij gil derwan. Desrafê me ji bo zarokê te gişta. Te bîra wan kiriye? Ê wala me çi do bîra hev nake. Me bîra hev dike lê nake bes esrek serma de xerab hat. Wanî çi bûn yanî. İnşallah rojekê ew bê Em ê werin ba we zarokê te hemî li vir ne. Xêr ser çavê me re hatin ehla we ser ji wê de û xêra min û xêrxwazê Sabe. xwazin ser gozê çavê me re ehla we ser. Apê Mehmûd, sabe. Xwedê we kêm neke. Apê Mehmûd niha di gunda de te dî cebarcî hene, Erê. kesê hetin dermana çêdikin hene. Erê. Xasta berê taybet jin hebûn jin. Erê. Kî hel ba we? Cebarçî hebûn ji sebê ew ê gurçikê mîzê Bekir çêdikir. Ku derê? Avî cîranê me di gundî me de niha zorê xwe çêdikin. Di gund de ye? Di gund de ye. Ana li vir e? Na, çikî dûr e, na neyê li vir in. Mêr xwe dibê neyê hazir bin niha. Yani ji gund in mala xwe di gund de ne? Erê malê xwe di gund de ne lê çêdikin ser ew ekê xwe yê. Metekî xwe ye darin tînî tên dikelîne dikine şuşan didine alemê. Sevê kevir bimeşe kevir. Belê. Wekî din kî heye? Hewa wina. Ew çi? Cebarcî. Cebarcî işte ew ya çû rehmetê û belkî me yê hecî em bên ayên Bêrwêran Mister Govdînî bû. Bêrwêran. Êrvê. Jin? Jin tune ne li vir. Berê pîrek hebû min gotin. Pîrek pîrek ew jî ew jî nas de pîra wî sax e niha. Nê bixwaze heyîdê ye li vir e. Ew jî. Erê ew jî. Wekî din kes hebû kesê em mesela berê hebûn çûne rehmetê wefat bûne. Diya me dikir çû rehmetê. Navê xwe çi bû? Navê xwe Gul bû. Rehma Xwedê lê bê. Merhaba bû niyê te bê. Sax bê. Ka wînê çi bikin zarok ka ev na ka ji me re tiştê te hazir kir ev çi ye? Va sûye. Deqake. Va sûye. Erê. Em derzî têra dikin. Em didina wana. Ew te ji ka niye? Var em cem xwe. Tiştekî ji mal da be. Erê em cem xwe de çêdikin. Wîn diqetînin dixin vir? Erê. Eva me hazir kir kî were em tenî bikin. Belê. Sû hazir e yanî. Erê. Ka ji ka ji bo temaşevan ka nîşan bike. Ji bo temaşevan bîne. Ev e. Yani tiştê mal qetayî be çi be çê dike? Erê ku qawiş be ku bin ku tî sû be elhom tiştî sû sû be yanî. Û dî dine mal erê. Erê amerganî ji tenî dike. Erê. Ka ji bo temaşevan bibîne. Ka. Erê. Dest û Zikî wan. Erê. Çend ciya? Binigî wan, her nigî wan. Erê. Binê deng. Kıvıcîne mama. Tenê ye? Erê. Erê. Bigê hestê awana şikest, peymanê xwe sera çekir. A wergonî ye. Em derzî ji wergonî sû bi wan de dikin. Bakın gotî ê rakeve rabe hînga ranistin. Çend ciya? En destpêk enê. Ka bide? Ka eh. Ji bo temaşevan bîne? Şeş. Şeş cî. Zikin. Ew ku dest her de şeş. Şeş ciya? Erê. Te tenê kir? Ev gerek çend car çend roja bimînê? Carekî tenê em dikin yanî. Carek tenê? Erê. Wena rehet bibe? Erê. Bûn got ku bibire rehet dibe yanî. Ha. Erê. Bes destî me jî dibire yanî. Eh, dibire. Erê. Hege zarokê xwe ji xwe tînê. Ji xwe nan me temaşe dikin wa giştî naskê tên bawe ne? Erê. Berê. Di destê we sax bê. Yani Mesela 50 kilometre têlû. He? Sonra çûnî solî berê me de doha sê hatin xort bînî bînî wan wan bînî wan. He. Ku yek hal me de wanî bû ez di bira dikana min hebû. Em got ka we çira para li guma wanî ye. Bû kîranê ku waye. Li xwe te paye mirî fedî dikin. Bû fedî mekin. Min birî di xetera xeter siya di xeberê me şand got rehet bin. Got me şan berek bera nedoyiye. Ha. Ya niha bi destê tixtora ev rehet nabe. Na. Te got got rehet xeberê me şand got me çiqas pere kir rehet nabe gelê wî rehet bû. Bî îrada Xwedê yani. Yani em ne tenê zarok însanê mezin jî tên. Erê însan mezin jî tên. Sta xort ya bîne wan got. De saeta we xweş, destê we sax be. Sax be. Gelek spas, saeta xweş. Spas. Temaşevanên me, em li gundê Çortne. Me xwest em dîroka gund jî nas bikin. Em mîvandarê apê Reşû ne. Navê te Reşû lê navê te Reşîd e. Navê min Reşû ye. Reşû. Erê. Ji ber ku Kurd te got ji Reşîd re dibin Reşû. Ne? Kurmanc dibên Reşû, Ereb dibên Reşîd, Tirkî dibên Reşad. Erê. Tu ji kujan hez dikî me reş te re bêjê? Nêvî xwe esasî hez dikim Reşû me. Reşû. Erê. Apê Reşû ema tu bi xwe çî la? Tu eşqer e. Sax be. Ji xwe mîvanê te jî hene. Ji Efrînê mîvanê te. Erê. Nav nav Recep. Wê din ji malê ne. Erê. Ser çavê min. Çavê te xwe. Em hinekî dîroka gund nas bikin. Navê gund Çort. Çort erê. Çima dibên çort? Ji çi re dibên çort? Em çi re dibên çort? Çort ava qota awanî bilind e. Em dibên çort. O wexta gund şên bû an nê bilê kirin çort li qasî yanî wî ya bû telî bilind. Wê hêle feyde bê hêle feyde ortê her du peydan de erdê xwe çûkî bilind e de awarga dibên çort. Ha yanî ciyê bilind re dibên çort. Erê em ciyê bilind re dibên çort. Ha te got yanî fêd û fêd. Erê. Fêd yanî newal. Erê newal erê. Newal. Newal erê em dibên fêd. Bi zimanê wan dibên fêd. Erê. Ne? Erê. Av berê dişî av. Lê erê av dişû lê. Jivistan tenê jivistan. Havîne jî diçû. Havîn av hebû li ber. Diçû erê. Ji ku dihat? Wanî feydî han ji bo koşan da berfa pir bûn havînê jî av hebû. Tê bîra te? Tê bîrî min erê min dî. Niha gundê we kî ava kir? Gundê me? Sê Meryan, Hemê Sêfer, Misê Hesê, Apê Tito. Ba her sê Meryan gund ava kirin û şên kirin. Ji ku der hatin vir? Ji ku der hatin? Bêlwêrî. Bêlwêran? Bêlwêran erê. Gundê me yî bab û kalan esasê me li werkê Bêlwêrî bû. Bîr yek e, dûr e gund e, av tune bû. Ew jî ew erdê xwe yî reş e. Ne kolandin bi destan. We çaxe ew tena xeraze tune bûn. Ê va erda dihate kolandin bi destan. O hatin li ber derkê ev kil bîr kolandin, çar bîr kolandin. O av derket û hatin lê lê rûniştin û gund çêkirin. Belê. Belê. Gundê me yî mezin ew ew Bêlwêran e. Bêlwêrî pir qedîm e. Em carekê lê bûm silavê me ji bo gundê Bîlwîran jî xwe. Şam şekir e. Tamam. Bîlwîran. Erê. Şam şîrin ax Bêlwêran. Ax Bêlwîran ne. Erê. Dibê şam şekir e lê welat jê şîrîntir e. Rast e erê. Ne. Erê. Belê. Ji wir hatin vir ji sebî avê hatin. Erê, erê, Ji bo avê hatin. Erê, erê, bo avê hatin. Bîrek li vir kolan. Erê. Ne. Ne. Çar kolandin. Çar bîr kolandin. Erê. Li ku derê ew bîrna? O yek li derê hane o o yek li ber derkê ye. Niha niha her çar niha her çar tene kor kirine. Xeraze derketin. Her kesekî yekî xwe pêş malê xwe koland. Av heye niha. Av heye erê. Belê. Yanî binêre temaşevanê me carna te dî cihê av lê hebê milet li wir şên dibê, gund ava dibê. Tê ku av tune bê ew şên nabe. Zehmet e. Zehmet e. Belê. Ava we jî xweş e? Wellahî her kesekî yan têre wî dike. Yanî tama wê xweş e? Tamê xwe xweş e erê. Ji bo çayê dibê, ji bo xwarinê. Erê erê dibê çayê dibê gişkî avê me xweş e. Kanî avê li vir tune ne ne? Na kanî tune ne. Tenê ew çar bîr hebûn. Erê ew çar bîra hebûn. Bes baran û berfe pir bûn. Ew ew gelî han eletûl dimeşiya. Zivistanê, havînê, payîzê dûm dimeşiya. Tim av hebû. Tim av hebû erê. Çira berf û barane pir bûn. Û dorê me temo çiya ye. Ji bo çiyan de av av diherikî dihat. Ev va feyde ji avê digirt. No walla kesekî nizanbû ku tiştek biçanda bîsan bîsan ser biçandana. Wes waş xwe re av li boşê dimeşiyo. Di gundê we de em bêjin piraniya wî çi diçînin? He? Ce, genim, nîsk, colik. Dar. Dar we çaxe naçandin. Dar ji pênce û Yanî niha em bêjin dar jî hene? Ew 88 de ame dest bi dara kir. Kê çand destpêkê? Destpêkê Salheyî kurî Hembedir çand. Darê çi çandin? Ama giyan lên herî wala gi darê zeytûnê çandin. Zeytûn. O gund gi lên herî giyan çandin. Darê fistiqa li gund tune ne? Wala hene hindik in. Zeytûnê pirin. Erê. Abayê wan hene. Bes Aktarî Darê zeytûnê ne. Ew gil zeytûn e. Baş. Zanê çiqasa darê zeytûnê hene? No wellahî pir e nizanim. Pir e. Erê. Belkî belkî 10000 hebe. 20000. 20000. Walla maqul e 20000 erê. 20000. Belê. 88 de çand. Na gundê we çend mal ne? Gundê me dorê 50 malî ye bes. Ê hazir kes tune. Çûne bajara? Niha dorê 22 mal sê malan ya haliyan hene. Ne 20 êdin çûne bajara? Li bajaran in, Ewropa ne. Yani piştî em bêjin şer hatî ser Kobanê milet hinekî koçber bû. Derket Erê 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 koçber bû hinek hatin hinek li wir man hîn. Li Bakur. Erê li Başûr man erê. Bakurê Kurdistanê. Em bi vê dikin înşallah her kes vegere gundê xwe. Gundê we jî xweş e. Erê gundê me xweş e em her kes ê hanî ku me kanibû hatin. Ê hinek jî a hîn li werê man û natin gundê xwe. Kal malê xwe hatin. Ê kanin ku bişixulin ewna natin. Berê oda mîvan hebû li gund. Erê. A kê bû? A A Xeylî Tito, Hemoyê Mesî Hese, Hembedir. Sê ode hebû di gund de. Sê ode hebûn. Erê sê ode hebûn. Kijan a esas bû? A herî esas kijan bû? Ê esas Xelo bû. A wî bû. Erê Xeloyê Tito. Bavê xwe bi ode bû, ew jî bi ode bû. Wîn hêvar bûn diçûn wir. Gil wir diniştin erê. Mezinê we berê. Erê hewa ewna bûn. Erê Xelo. Kes li gund sêz dikir hebû? Stran digotin, çêrok digotin, kes hebû? Yek hebû mir. Navê xwe çi bû? Ker'o bû. Saz jî dikir, bilûr jî dikutand. Ew ji mêj de miriye. Erê. Xwe tu cênikî li bilûrê dixe? Ê wela ez ez lê dixim bes la yanî ya ez nizanim ez hêlekê jî solix tune. Te berê lê dixist? Berê min çikî lê dixist ne pir. Tu ji kê fêr bû? He? Tu ji kê hûn bû? Koçer dihatine vê derê, bilûr dikutandin. Oh, em kî şivan bûn li çolê min jî ji xwe re ew ew li wan nihêrî ez jî hû bûm. Bes hûbûneke yanî ew îdare ne ew ne yan rind zane zane. Kesî stran digotin hebû sêz dikir? Kesî din hebû? Na li ber gundê me tune bû. Tune bû? Na. Rit spî we berê kî bû? Rit spî me? Tito bû. Û Û ew Misê Hesê bû, Hemê Sêper bû, Ebdê Mehmûdê bû, Xeylê Mehmûdê bû, vana bûn. Ew ne mezinê bûn. Erê. Û jin? Jin, Hedlo, Fatik û û Xez vana bûn. Ew mezinê gund bûn? Erê, erê pîr bûn vana hew. Ew jî piraniya em bêjin wefat bûne. Erê wefat bûn rê. Giştî. Erê. Rehma Xwedê li wan bê. Rehma li merê. Apê Reşo niha di gund de mekteb heye, dibistan. Di kijan serê de çêbû? Mekteb? He? E heftê û niha de çêbû mekteb. Heftê û niha de? Erê. Wê dem. Tune bû. Tune bû. We li ku der dixwend? Xwendin tune bû. Tune bû. Na. Yani ji heftê û niha dest bi xwendinê kirin? Erê. Ji xwe zimanê Kurdî tê xwendin? Erê. Ê baş e. Mala te va bê, seheta te xweş. Te jî xweş bê, Xwedê ji te razî bê. Gelek spas. Temaşvanê me ezîz, em li gundê Çortne. Komek govendê heye. Bi sala koma govendê li vê gundî de dixebitin. Nifşik derket da nifşikî din jî. Navê komê Cigerxwîn e. Hezar rehme li gora Seyda Cigerxwîn bê. Lê niha em kê bi hev re komê jî nas bikin. Merheba ji we re, quwet bê. Serçava. Sax bê. Cil û bergê we kurdî ne, pîroz bê. Koma we jî pîroz bê. Wey tu sax bî, Xwedê ji we razî bê. Hûn jî bi xêr hatin ser seran û ser çava li gundê Çort em pîroz dikin. Sax bê. Çiqa rastî jî dema kurd tedî gelek kêfa wan ji govendê re tê. Ekîd e. Ne? Ji strana re tê, ji govendê re tê. Di Kurda de dema zarok dihejîne strana dibêje, dema em bêjin her cigî de stran û govendê wan hene. Em werin ser govenda we, koma we, Cigerxwîn. Ji çend sala de we kom ava kiriye? Koma Cigerxwîn bendawarê gundê Kobanê li qulbeyê Kobanê 20 kîlometr nav dibî gundê Çûrt me koma Cigerxwîn ava kir. Hezar rehmet li gora Cigerxwîn bê seydayê me yê Cigerxwînî nemir. Rehmet li bo diyê we bê. Hûn bi xêr hatin ser seran û ser çava. Di kijan serê de Koma Cigerxwîn di 1987 de me ava kir. Bîdayê de yanî destpêkê. Ê kê fikra kê bû, kî bû wê demê? Fikra tedî partî hebûn. Fikra partî ser me tereh bû. Erê. Partiya pêşverû. Erê. Tereh kirin ku divê hûn komekî çêkin ji bo derkevê Efrîn ku ji me xwest herne Qamişlî û Kobanî exleb me li Kobanî bendewarê Kobanî me çêdikir. Belê. Di wê demê de koma govendê hebûn li Kobanê? Hebûn. Hebûn. Koma Aso hebû. He. Koma Bihar hebû. Koma Zîwan hebû. Koma Newroz hebû. Koma Bederxan hebû. Zeredeşt hebû. Ba gişkî li Kobanê hebûn. Berxwedan û Botan. Koma Botan jî hebû. Belê koma Botan kevin ew jî. Ba jî me ku waça destpêk ava kir, ê pêş me de temen ava kir, ez jî yek ê govendê bûm. Tê destpêkê govendê bû. Erê, ê govendê bûm. Bes ne muessîn bûm. Kê wî perwerde dikirin? Perwerde Seyfedîn hebû çû rehmetê. Rehma Xwedê lê bê. Ji gund bû? Ji gund bû erê em perwerde ku me dest pê kir wî em tedrîb kirin. Dûra ê ku ku kom ava kirî Abdulkadir Mehmûd, Heyder Xelîl, Fadil Abbas birokî min î mezin. Ana li ku ne? Yek li Holandayê Heyder, Abdulkadir Mehmûd li Tirkiyê Bakur e û Fadil Abbas li Kurdistanê Şimal Iraq. Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê tamam. Bel. Yani di wê demê de hûn çend kes bûn? Em dew di di bûn. 12 kes. Eh. Şeş keçik bûn, şeş xort bûn. Bû sala din. Keçik kî bûn? Keçik gî zewicî ne. Navê wan çi ne? Navê wan Semîre, Sakîne, Sebah, Newroz, Merwa, Lewan, Şemse, Îslim. Heşt bûn. Taban ê pênc berî wan bê du sale dînê bo pênc dînê ketine ser. Belê. Pênc zewicîn çûn, pênc dînê îdafî ser kirin. Belê. Erê. Hemî ji gund bûn? Hemî ji gund bûn. Gundê me yî gundê Çîço, Mezraet Bîreş, ji Bêlwêranê hebûn. Ji gundê me yî Elê we Haliyan hene yanî. Berê ji ji gundê Çîço hebûn, ji Çûrt hebîn. Belê. Erê. Belê. Em werin ba we jî. Niha hûn çend kes in? Em deh hebin. Deh kes in? Erê. Pênc xurt, pênc keçik. Pênc keçik, erê. Hûn hemî ji gund in? Na, hemî ne ji gund in. Em çar çar heb, sê heb em ji gund in, Çûrt in. Keçikek jî ji Efrînê ye ji me rê. Erê. Û yek jî em dê ji gundê Cîçû ew jî cem e ye. Yek ji di jî keçik. Ka navê hevalê xwe bêje. Ji gundê Elî wan e. Navê wan çi ne? Navê wî Ebid e ji gundê Cîçû ye. Navê wî Keçikê? Keçikê Dilîvan, Dilo ye em dibên. Dilîvan. Navê wê Necmedîn e. Erê. Navê wê Jînav e. Navê jî Henar e ew jî Efrînê ye. Erê. Navê min jî Mazlûm e. Erê. Navê min Şerîf e. Ser çavan. Û navê wan? Navê wê Ruhîn e. Ew jî em dibê Emîne, em dibê Emûra. Emîne. Emîne. Û em ê jî nifşê du we re jî hene? Ew jî kulîlkê me ne. Ew jî kulîlkê we ne. Erê. He. Ka navê we çi ye? Ka ez werim. Navê we çi ye? Sîrîn. Roşna. Dilcan. Ruhîn. Riyad. He. Navê te? Rûmak. Ayşe. Baş e. Xwedê we bêre. Na govendê we wînê ji govendan dikî ji me re bikin? Erê. Ne? Erê em bi govendê bikin. Çend govend we hene? Pir in em ema çendan bixwazim ji we re bikin. Tamam. Ema kam jî govendê ku bînin carekê we cakê em ê jin ê nifşê kulîkên Kurdistanê. Tamam ser çavan. De kerem ke. Sağ ol. Temaşevanê me ya ezîz. Keseyetekê di vê gundî heye, gundê Çorte ye. Sibe heya êvarê karê wî dara biçînê. Binê ev darê xweşik çiqasa xweş şiyandine. Lê temenê wî jî 75 sal e. 75 sal e. Maşallah inşallah temenê wî jî dirêj bê. Merheba. Ahlan, ahlan sehlan. Çawa te rehet e? Saxî te elhamdülillah. Me got emrê wî 75 sal e. Erê, Min rast got. Erê, doğru. 75 sal. 75 sal. İnşallah temenê te dirêj bê. Tu çi dixwî? Fıstıqa jê dikim dixwim. Tu fıstıqa? Ê kevn e. Ê kevn e. Fıstıqê berê tê de manîne. Kevn e tê de manîne. Apê Elî, me got ev dar te bi xwe çandine. Min bi xwe çand. Min va hebik kirine erdê. Te? Erê. Erê. Min kort kolandin. Erê. Hebik kirine erdê. Erê. Û min xizmetê kir emrê xwe jî 8 sal e. Abirê nav du salan jî fıstıqa digire. Yani 8 sal ne? Erê. Tu berê te li ku derê te çi kar dikir berê? Berê ez li Heleb bûm, ya pî dişixuliyam, ya pî lê dikir. Heh. Dikana me hebû, werşê me qûndera hebû. Li ku derê tu li Helebê ku bû? Heyderî. Heyderî. Te çi kar dikir wir? Min ku wir dikir işte min ew dikir, min ya pî lê dikir. Xwe ne lê dikirin, ya pî. Min nîvî Heleb lê kir. Nîvî Heleb? Lê. Belkî niha ê ê li Heleb rûniştin be temaşe dikin giştî te nas dikin he? Lo eva eva reşo hevalê min bû. He? Gî mirin gî mirin. Hevalê te mirin? Hevalê min nîvî mirin ê ku em dişolîn. Belkî zêde jî. Rehma Xwedê li wan gişta bê. Amîn. Bes maşallah tîne gênc a. Allah dişoxin. Me emelî dil jî kiriyo. He? Fethe. Xwedê rehetê bidê. Xwedê rehetê bidê. Belê. He. Fethe dil jî min kiriye. Xwedê rehetê bidê. Berxwedar bê. Bes zanî însanî kar bikê zû zû nakevê. Walla elhamdülillah. He. Te, te li Heleb çi kar dikir? Te yopi dikir? Me Heleb yopi lê dikir, dûra min dikan vekir. Te kevir dişkandine, te çi dikir? Kevir dişkênand, min yopi jî lê dikir. Kevir dişkênand. Sibeda heta nîvro, nîvro şindo jî me lê dikir heta êvar. Erê. Karekî cefa bû. Bo cefa, batonê şixuliyam. Meelim Necar Bîtûn im ez. An han Meelim Necar Bîtûn kon Bes na piştî Ser 20 tabqa rakim. Bes piştî tu hat gundê xwe? Ez va mersela çî bû? Erê. Sûrî xerabe bû. Erê. Û va erdayî me ji apî xwe kirî. Erê. Û em hatin vê derê me xwe hîna xwe lê kir. Û me hîn temam nekir em çûne Tirkî. 2014. Erê em çûne Tirkî şeş man wir man çar man. Hîn DAIŞ'î ardî koşî bû ez hatime vir. Erê. A tu hat gujî te te dest bi çandinê kir. A min va kurt kûrandin. Ana binin. Bawer bike. Bes niha zanî. Çi xweş e. Zanî niha. Ava darê min avê dixwazin. Erê. Ne? Tu av didê jî? Ê ez av dime qey av tune. A de bira hevaz mere bîrekî behrî bikûn ava gundana gî bê av in. Bîra te tune vir? Bîr hê qey av tê tune. Av tune. Têrê nokê. Têrê nokê. A bîrekî behrî bikûnin ava gundana gî jê vexwin. İnşallah. Behrî çi qasa darê te hene vir? Vê derê 500 fistiq e. Erê. 500 jî tirî ye. Erê. Û 150 jî zeytûn û mişmiş û peyom. Te maşallah her tiştek li vir anî. Goz, porteqal. Her tiştek heye. İnge, inge dinya, hermûd. Erê. Henar, gişiyê. Çend zarokê te hene? Zarokê min heft kurik, çor qîzik. Xwedê bêlê. Li cem te ne? Te re kar dikin? La pênc li Ewropa ne kurik. Di qîzik li Ewropa ne. Yekî li Tirkiye, yekî li Mimicê, yekî li Hesekê avoyî cem min e. Kanî? Ebasî cem min e. Ebas ka were Ebas. Ebasî cem min e. He, Ebas jî te re kar dikî kar nake? Ebas berê de ku wexta wanî çûçik bû kar nedikir heta no. Ji xwendinê bîtir tiştek nekir. Ê baş e xwend yanî. Baş e. Ana te çi kar dikî kar e? O min zarê xwe Heleb min zarê xwe gî dikine ber xwendinê gî camia birin siya camia bir. Ê baş e. Erê. Baş e baş e. Yekî vo voyî camia bir. Kulî hendes ev e. İktisad. Baş. Yekî kulî hendesê Malumat ez nizam çi ke. Erê. Yek jî Yani zangiha qedandine. Yek jî bîtir kîmayî ye bir Baş. Hemis Hemis xwend. Camî Hemis. De Xwedê gişta bêrê silafê me ji bo zarokê te hemiya ji xwe wî kêtikî ne. Wî ne eşîra kêtikî ne. Em kêtikî ne erê. Erê. Kija fixdane? Mele Usiblî. He, Mele Usiblî. Mele Usib yani. Erê. De baş e. Niha tu çi kar dikî? Karên te çi dikin niha? Ez ber dora sus dikim, ez ov didim. Ka were, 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 vire. Ka were vêlê. Ka were te te çi kar dikî? Ka. Onî sus dikim. Tebî rû tesîrê neke. Erê. Telbîzê wî nerê. He. Yanî dar bişole. Erê. Awanî. Yani tu hin av didê niha? He? Berem av daye, ayna dikim wanî bikim ha. Erê. Berem av daye. Binî, binê binî xwe şelle ha. He. Tu rê çend saete kar dikê? La ez sibe de dişom heta êvarê. Heya êvarê. Erê wez bes têm nimê dikim. Erê. Û nanekî xwe dixwim, çîkî sora dikim, dîsa darim dişom. De baş e. Xwedê quwet bike bi te dê. Saeta te xweş. Ê te jî xweş. Ser Em ê xwe te bixwazin. Her serem. Ya, spas. Ser çavan her serem. Ji berê de dibêjin li gunda meriyê te hebin û li bajara jî perê te hebin. Em li ber darê tiyê ne. Rastî jî nan wexta tiyê te herî ku derê dikanê bixwe. Dema hejîr bê dikanê bixwe. Dema tirê bê çi hebê li gund dikanê bixwe. Em niha mîvandarê malekê ne. Merheba. Ehla ve sehla. Ka dikanê were ba me. Tu ji tûrê tu rehet î? Saxê te sax bê. Navê te bi xêr? Edile. Kê vê dara çand? Min kalê xwe me çand. Navê kalê te? Ey. Me çend sal vê dara çandî? Wella me çend sal bi dûrî dûrî si salî me çandî. Si salî? Erê. Dibê ê çand xwar. Erê. Ê ne çand? Nexwar. Nexwar. Erê. Ne? E. Gerekê her yek darekî biçînê. Walla me va dara gî min û kalê me çandin. Wa çend dar çandin? Me hinek çandin, mirin li vê talê ê ew ê bîne gotî ê mişmişê ji vayê tayê û vana vaya ma. He. Gî mirin. Wa me va zeytûnana ava danê henarê miş xwe re çandin. Erê. Ava Ne dar marana min û ne kalê tenê me çandin. dar hene. Mêşên guv hene. Mêşê hingiv. Ne, ka wer wer were. Min û kalê me hewandin. He. Navê kalê çi ye? Mehmûd e. Mehmûd e. Ev we zû de mêşê we hene? Walla mêşê me dûrî 22 sê sal hene. 22 sê sal. Hûn hingiv jî dixwin? Walla me hingiv dixwar. Ka berê xanakî bide? Me hingiv dixwar. Va du sal ne sal xerab darê hî sal me jî nekir. Yanî hingiv negirt hî sal. Salê xerab e zixîre negirt. Erê. Her sal em jî digirin em hingivê xwe dixwin. Em newêne xwe bidin ber mêşa. Zanî. Wek mêşe. Em walla darine ber jî. Kanî here ber? Erî darine ber jî. Emir bi te re bê. Ka tu here? Bire temaşa Tişt nake ne? He. Kanî hinekî din here. Tamam ku min jî dadê. Bi te dadê? Zanî em jê digirin mêşê xwe. He. Me hingivê xwe jê digirt, hingivê xwe me dişand em jê difirot. Hê sal hingiv tune ji pê re zixîre tune bû. Erê. Hingiv negirt. Yanî em hengavê xwe digirin. Wî mêşa xwe dibin cend din e tenê li vir dêne. Na li vê me te carekê bire ber çêm. Bire ber çêm ber Ferîd gîs mêşê me mirin. Em ji vê şînê ron nokin. Belê. Û mêşê me ku oxil davêje em zanin ku oxil bavêje melekî xwe derdikeve digerê difertilê difertilê oxil ji jor difertilê erê ser darê kom dime. Va daran gîs hebî mêşa li pêş qîpik. Ev valê kî me ye mamoste Ciwan Hesen hunermend. Ew tînê ser rûyê xwe çêdike. Em newêrin wanî. Newêrin. Awanî hin dara de digire em pîtagê xwe tînin va pîtagana em jî digirin. Dê ka were berî bi me dadin ka vir de were. Em dikin êkê û em tînin dotînin şînê dotînin. Erê ev jî ev jî ciyê avê. Erê va jî ciyê avê em tînin avê dûm te avê berdin êkê sebî ku nerê. Erê. Nerê der me ra. Na ev dan te dibir ku vê dana. Ki dêm bikutin. He? Ki dêm bikutin. Dan bikutê. Wî ji min çi? Na ene min mûrkut. Em dê tên bim her gênim mê kut bikutin don kin don şorbek. Erê. Ka min wir bêjî ne? Hinek dibên Şorbek Hinek dibên sûqî, hinek dibên mûrkut. Em dê cûnî. Cûnî. Her heremekî navekê dike. Cûnî. Ka min ev te re bê? Bikutine cûnî. Ka dest xwe ke ez ê danî te rakim. Dûr. Te dibir me van te kir me got min vir bisekin. Dê ka were cîranê te jî hene. Û ev cîranê me hingê hene. Ev gî ev cîranê te hatin li ba te? A vayê xaltiya min e vayê niştî. Vayê me yê Efrînê ye. He ji Efrînê cene? Erê vayê ji Efrînê ye. 10 sal ne li ba me ye. He piştî 7 sal û hinek. Merhaba. Mijara dan anî. Kidên bikutine. He. Sax be. Em dînê ku vir. Eh. Ka bide min. Navê te bixêr? Fatime. Fatime. Çima dibê Fatime? Berê digotin Fatme. Ne? Fatime, Fatime. Fatime. Navê we bixêr? Navê min Leyla. Tu ji ku derê? Efrîn. Tu ji Efrîn e? Erê, ez Suriya me. Gundê Suriya. Em car kadin gundê we gundê Suriya. Erê. Heft sal tu li vir e. Erê. Em ji Efrîn derketin em hatin vir. Ka xwe bidin yanîkî? Erê. İnşallah İnşallah rojekê em ê werin dîsa cema gundê Suriya. İnşallah, inşallah. Erê. İnşallah bi Wî li vir bûne. Herin, dîsa em ê hevdîgî bibînin inşallah. Na tu herê tê miletê gund giştî bi te re herê. Em li herê. Ne? Erê, sehlen ser çavê İnşallah. me re. Navê te bi xêr? Medya. Tu ji gund e? Erê. Û bek tu ji Qîza Efrîn. gundem bûka gundem. He, qîza gund bûka gund e. He. Wa danê xwe janî ev ê kê ye? Ka cûniyê kê ye va? Ê te ye? Cûniyê min e. Wala te jê hatî cûnê te jî heye, mêşê te jî hene, darê te jî heye. Darê min jî hene. Ne? Ê te jî cûnê te heye? Cûnê min tune, darê min hene. A berê em diçûne bêrî, me dan dikutand, me şîr qûrkê xwe dikir dadanî. Me li vir me nizanibû penîr jî bikira, me mastê xwe dikira, dewê xwe cîran re dida, ê ku tune wî me dida yekî. Binê temaşevarê me çiqasek gotinekî xweş derket. Ku ê kes ê wan tune me didaye hine. Ê kesê tune ba me didaye. Rûn, dew ê ku tune yî me didaye. Penîr. Penîr erê. Îro ê vê tune bû dida vê, ê vê ê min tune bû wê dida min. Yanî pere tune bû. Na. Yanî kê ê wî tune ba cem cîranê xwe bi xwe jêr dan û bê minetî. Minetî ne gerek bû. Jê re mîs bibe, jê re dêw bibe, wê pîrî ki wî dewrê xwe tune, wî dewrê xwe heye wê jê re bibe lê. Belê. Navê dibên cûnî, wî jî dibên su dibên çi? Em dibên suqî. Suqî. Hem hem dane dan kutane dan bilxire soq kevire ne? Hem dan û dar mircane. Erê. Lê do navê. Bê pîrê na. Ka ka dîsa bêje te çi digot na? Wê hem dan û dan mircane dan navê. Erê. Hem dan û. Hem dan û. Tê bîra te ve çi digot? Hem dan û. Ve çi digot? Hem dan û. Tu negiştê? Ez negiştî. Ve çi digot berê? Berê mecbûrî wê digot. Ve te digot çi? Ka? Erê me digot hem dan dan navê. Ez her şey tamam. Ve ji bîra kirî? Hem dan û dan mircane. Dan hecî nexwe. Dan dan kutan dan hecî nexwe yani sultan. Wala mecbûr kirî. Mecbûr kirî wa çara. Mecbûr kirî. Kutan me warga digot ben hoy ji xwe bîr kiriye bibêjin. Lê Ka tî zanê nizanê? Na na tew nizanim. Cilê niha na nizanim. Minefşê niha nizanin. De baş e. Ka de ka. Minê dest pê bike? De ka. De. Dano. Dano nabe. He. Dan mircane. Erê. Hecî nexwe. Aha. Hem dano. Dan mircane. Hecî nexwe. Çima hecî nexwe? He? Anê digotin. Yani ji bo ji bo çê dikirin ji bo hecî naxe. Ma kê bixe? Hecî nexwe lê hecî nexwe hecî o nexwe. Daro. Mircana. Kenî nema. Dirjê danê me ha. Yekî were çekê ber tinê pîrê de çeke ber pîrê. Em got em şil bikine. Lê. Belê. Em spasiya we dikin. Em ê xatir ji we bixwazin. Saeta we xweş. Destê we sax be. Temeşvanê me ezîz. Em digin dawiya bernama Ax Welat. Hêro jî em li gundê Çort bûn. Spasiya dayika jî dikin. Spasiya we jî dikin. Heyên hawên ber ekranê bûn we li me temaşe dikir. Li benda Ax Welat bin. Vê carê jî gundekî din Ê ji we re amade bike. Bi xatirê we. Ez im. roja rojhilat im. Ez im roja rojhilat im baskê kevokê xelat im. Key ferat û xweş xebat im lê rojhilat im ketim tarî. Berxa didim bi zîwarî lê kî nizanê li min çi divê. Kî ji azadî dirivê setem li ser wan dibarê.